Di nava vê xwaringehê de kerestekî hey balkêş e bo mişteriyan. Ez bawer dikim ji ber ku em tovkên bîberên bajêrê min bi kar tînîn. Tovkên bîberê dihêne hinartin di şevekê de ji bajêrê xwedana xwaringehê Chongqing li başûrê rojavayê Çînê nêzîkî Sichuan bo wê xwaringeha Houston ya bi navê Pepper Twins. Ew tama ji tovkên bîberê çêdikin dibêjinê mala, ramana wê gezîn û dijwarî ye. Yûnaniyan berî çar salan dest bi vekirina yekem xwaringeha xwe kiribû. Heta nûke şeş xwaringehên dî li seranserî Houston vekirîne. Pîşê wê li Amerîka pîçekî neasayî ye. Pîşê wê berê ji xwarin çêkirinê dîr bû. Ew hate Amerîka wekû vekulera şêrpencê piştî doxtorî, ji bajêrê Madison li Wisconsin. Ew ê digot ku keftina ber madên tîşikder û madên kîmyayî kartêkirinên nerînî li ser leşê wê kirin. Hemî rojên ez tûşî xwînberbûnê dibûm piştî min du zarok demê dûgiyaniyê ji dest dayîn. Ez neçar bûm biryareka mezin bidim. Yan biryar da pîşa xwe bi guhorî ji ber tendirustiya wê û ji bo rêkgirtin ji zarok ber çûnê. Heza wê bo vekirina xwaringehê di rêya geştekê de bû bo konferansekî li wîlayeta Kalîforniya. Em di ber xwaringeheka Çînê de derbas bûyîn. Min dît ku demjimêrekê dê li rêzê rawestîn. Her wisa li bajarê Madison çi xwaringehê resen yê Çînî nînin. Yan xwaringeha xwe li taxekê Çînî venekir wekû gelek koçberên li Amerîka, ew ê xwaringeha xwe vekir ji dervey civata Çînî li kolanên herî dewlemend. Ew dibêjît rûniştivanên bajarê Houston ji bo xwarina Çînî hezeka taybet a hey. Mêvanên Emrîkî dikarin bibînin ka kîj xwaringeha Çînî ya resen e û kîj ne, ji ber ku ew bêtir xwendevan in. Ew li seranserê cîhanê digerin. Ew dizanin ka tama xwarina resen ya Çînê çawa ye. Ravî Çawda yek ji wan kesa ye ku çi caran seredana Çînê nekiriye. Ji ber ku min gelek bazirganî li gel Çîniyan kiriye, Û min seredana gelek xwaringehên resen ên Çînî kiriye, heta nûke ev yek ji xwaringehên resen e. Tamên resen serinca mêvanên Çînî jê radikêşît. Weko Yang Xing Yu ku li Zankoa Sîçuan xwandibû, nawçeka berniyase bi xwarinên dijwar. Ez hizir dikem ku xweştirîn tam ji xwarinê tama bîberê ye. Gelek ya bi tam e. Yan ne bi tenê xwedana xwaringehaka serkeftî ye, Lê wê du zarok jî hene û wênê wan li ser logoyê xwaringehê danaye.